êrişên ser Efrînê berdewam dikin û piraniya qurbaniya sivîlin. Ermen, Siryan û êzîdiyên Bakurê Sûriyayê ew jî metirsiya xwe dînin ziman û dibêjin metirsî ji gefên grûpên İslamî yên êrîşkar hene got komkujiyan di derheqê wan de bike li Efrînê. Ermen û Siryanên Qamişlo bi çalakiyan êrişên ser Efrînê protesto dikin. Di heman demê de dibêjin got bav û kalê wan beriya hezarê salan li rastî komkujiyan hatin û niha ev gef li ser wan careke din heye. Elizabeth Goriyê endama desteya siyasî ya Partiya Yekîtiya Siryan li Sûriyayê dibêje divabe civaka navnetewî bêdeng nemîne. هذه السياسة ليست بجديدة. اف سیاستا ننویه و دیروک خود دوباره دکه. لسر هزر باب و کالن خو دخوازه سروری خو لسرگیان گل ما سریان آوا بکه. اوی کمکوژی دجی ارمن و یونانیان کرن و نها دگل کردان دکه. لالی یکیدن. Ajansa Êzdîna got duwarê rewşa êzîdiyên Sûrî de belgeyan kom dike hişyar kir got gundên êzîdiyan li Qestelcendo li Efrînê metirsiyên mezin li ser wê hene. Li aliyekî din çalakî û meşin bigirsayî li bajarên kantona Cezîrê berdewam dikin. Bi deh hezaran ji xelkên kantona Cezîrê ji hemû pêkhateyan tevlî meşan dibin û êrişên ser Efrînê protesto dikin. Çalakvanê êzîdî Elî Îso bang li civaka navnetewî kir got fişarê li Tirkî bike û êrişên ser Efrînê rawestîne. ام بهیوینا جواک دولتی ج متحده ج مجلس الامن گو بریارکی خوبستینن جوان ایرش گوته سری کرد می عفرینه. Artêşa Tirkiyeyê û hevalbendê wê ji komên İslamî radîkal êrişa xwe li ser Efrînê berdewam dikin û piraniya qurbaniya êrişê wan sivîlin. Hêviya pêkhateyên Bakurê Sûriyayê ew e got civaka navnetewî fişarê li Tirkî bike û êrişa xwe li ser Efrînê rawestîne. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.